Ev 20 salê me ez vî karî dikim. Ez yanî 15 salî bûm, 10 salî bûm. Ez çûm cem camêrkî ez elimandim vî karê ha. Şolê salkê ez mam û ez bûm muelim û ez hatim vî karê ha li sûkê kir. Elhamdulillah baş. Baş e bes yanî çiqas tişt zehmettir dibe kêfa min şixul gelektir tê. Yani ana wek ana ez çenta selehînim, ez tuba selehînim, ez nigê muaqîna selehînim, ez gelek şita çêdikim. Pense bû, çakûç bû, derzî ba, dirûtina desta bû. Piştî vê vêcebûne mekîne me mekîne anîn û hedisî yanî hîn mekînene hedîstir hene îca ji me nayê em bînin şala me bînin. Ev karê ha tesîr li şe'b gelek heye û şe'b feqîr e şê nayê ino qunderakê feredna 20 hezara bi 30 hezarî bike tê biselehînê 500 wereqî. Elim bi şeqîr û lazim e hej destê xwe hebe mekîneyê mişretê penseyê yanî hej xwe û tiliyê xwe hebe yanî. Em mecbûr bûne em hatine cem vî camêrî ji ber ku tişt gelkî bihana em tiştê kevin em tênine cem camêr ji me re diselihînî. Em diçin tiştê kevin em dixwazin biselhînin em tiştê berê îstimal kin tiragek bê şibikek bê ji bo aîlayekî bê ji bo zarokeyekî bê tiştê tiştê nû gelekî kevin in zêdeyî taqeta me ne zêdeyî taqeta me yê îqtisadî ne. Hînin tiştê nû gelkî biha ne zêdeyî taqeta me ne em nahevlên vî tiştê. Em mecbûr dibin em mecbûr dibin em çin xiradê xwe yê kevin em selihînin û Xwedê wilo bêhtir diqedênî.